Piştî hilbijartinên yekê mijdarê li Tirkiyeyê ku Partiya Dad û Geşepêdan AKP bi piraniya dengan xwe di refa yekemîn de bicî kir û karî dengên pêdivî ji bo pêkanîna hikûmetê bigire, çav li rêbûn ku pêvajoya aştiyê û hevdîtinên İmraliyê ku bi navbeynkariya Partiya Gelan ya Demokratîk HDP dihatin rêvebirin, carekî din were berdewam kirin. Lê li gorî nûçeyeke malpera Haber Tirkiye hêvî û bendewarî berwa ji texmînan derketin. Hate gotin ku di rêçareya AKP'de rêberê PKK Abdullah Öcalan, Partiya Gelan ya Demokratîk HDP û PKK jî tunene. Malpera Habertürkê diyar kir, li gorî lêkolînên Partiya Dad û Geşepêdan AKP, piraniya Kurd baştir dibînin ku di çarçobeya Komara Tirkiyeyê bijîn û li gorî vê yekê xwarêveberî û veqetiyan di nava gotûbêjan de êdî derdikevin. AKP di projeya xwe de navê pêvajoyê diguherîne û navê wê dike pêvajoya yeketiya neteweyî û pêvajoya biratiyê. Her wiha heta ku endamekî PKK jî li Tirkiye bimîne, hikûmet dê şerê xwe berdewam bike. Her wiha di nava bajaran de jî dê hemû endamên tevgera ciwanên şoreşger yedeke haş werin girtin û jinav birin. AKP êdî aktorên ku nûnertiya Kurdan dikin, ji pêvajoyê derdixîne, êdî rêberê PKK Abdullah Öcalan û Partiya Gelan ya Demokratîk û Qendîl mixateb nayên girtin. Li şûna wan dê eşîrên Kurd, terîqetên olî weke mixatebeta Kurdan werin dîtin. AKP di nexşareya xwe de diyar dike ku êdî ji bo Kurdan alternatîv ne PKK û HDP ne, ji ber ku Kurd li derdorê eşîr û oldaran kom dibin. Li gorî Habertürkê dibe ku di nava bajarên Kurdan de partiyên nû werin avakirin û dê rê li ber pêvajoya avakirina partiyên nû were vekirin. Bi to awayekî heta ku PKK ji Tirkiye dernekeve, tu hevdîtinên hikûmetê digel HDP û Öcalan nayên pêkanîn.